Ajanseke Rûsî li ser zarê jêdereke Somalî dibêje ku welatê Somal baştirîn cih ji bo parastina berpirsyarên rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê. Ajansa Sputnik ya Rûsî li ser zarê jêdereke Somalî got ku cografiya Somal cihên stratejî û navçeyî û çiyayî tê de hene û kontrolkirina wan ciyan gelek zehmet e, lewma baştirîn cih ji bo parastina serkirde û çekdarên DAIŞ'ê. Her wiha wê jêderê da zanîn ku ji ber van sedeman eger heye rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê careke din li Somal serê xwe hilde û dest bi kiryarên terorîstî bike. Rojnameya Sunday Times ya Brîtanî di raporeke de eşkere kiribû ku Ebû Bekr el-Bexdadî emîrê rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê li navçeya Baxoz xwe veşartiye û balafirên şer yên hevpeymaniya navdewletî hewla dîtina cihê Bexdadî didin. Her di vê derbarê de Hemîd Efendî, fermandarê pilebilindê Hêza Pêşmergeyên Kurdistanê got ku ew bawer nake dema şerê giran li Baxozê dihat duristkirin, Ebû Bekr el-Bexdadî kesê yekê yê rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê li navçeyê mabe. Her wiha Efendî got, li her cihekî ku metirsî lê hebe Ebû Bekr el-Bexdadî lê namîne û egera herî mezin berî destpêkirina şerê li Baxoz Ebû Bekr el-Bexdadî navçe bi cih hiştiye. Raporta rojnameya Sunday Times ya Brîtanî got ku Ebû Bekr el-Bexdadî li gel mezne yarîdarên xwe li biyabanên navbera Sûriye û Iraqê de xwe veşartiye, ew jî da ku bi demeke werine jibîrkirin û berdewam cihê xwe diguherin.